Bismillahirrahmanirrahim. Serokek heye. Goneyarê wî taqîbatê lê dikin. Dixwazin ku suîqastekê lê bikin. Ew serok li binê darekê di germa nîvro de dixwaze îsrehet bike li ber seha darê. Cilê xwe ji xwe dike bi darê ve dike. Sîlaha xwe şûrê xwe bi darê ve daliqênê û serê xwe didênê îsrehetê. Di wê hengamê de neyarê wî sîlaha wî şûrê wî ji darê dike û lê dikişênê ser serê wî lê sekiniya ku bi şûr zerarekê bidiyê de. Ew serok Ji xwe hişyar dibê. Neyar jê re dibêje ma kî wê te ji nav lapê min xilas bikê? Kî wê men'a te ji min bikê? Ew serok sê neqla dibê wê Allah min xilas bikê. Ew sîlah, ew şûr ji destê wî neyarî dikeve. Peyra ew serok dirajê sîlahê dibê ma wî wê kî te ji min xilas bike êdî ka bêje. Dibê bibe ji qencê wayê ku rahiştine sîlahê û rahiştine şûr. Ew serok Tiştekî pê nake. Dîsa ew serok wî dawetî baweriya xwe û dawa xwe dike. Divê ma tu şehdebûnê didê ku ji Allah pê ve tu îlah nînin û Muhammed Resûlê wî ye. Divê na. Ez bawer nakim şehdebûnê nadim. Ev serok dîce tiştekî pê nake. Lê belê ew kes soz didê dibê ez bi te re şer nakim û ê ku bi te re şer bikin jî ez alîkariya wan nakim. Ew serok rêya wî divekê. Tê nav qewmê xwe divê ez hatim cem wa ji cem qençtirê însana û mirova. Pirsa min ji wa. Gelo ew serok kî bû? Çi kesek e? Go neyarê wî firsetê dibînê go wî bikuşê, ew firset ji destê wî çê, firset dikeve destê serok de û serok wî efû dike. Pê de jî naxeydê. Gotineke nexweş jî jê re nabêje. Wî dawetî dawa xwe dike, dawa wê jî qebûl nake. Dîsa ew serok dengê xwe nake. Gelo kî bû? We texmîn kir? Ew serok Muhammed aleyhi salatu ve selam bû. Muhammedun Resulullah. Muhammed Resulê Allah Teala bû. Allahümme salli ala Muhammed. Kîjan serokekî dinyayê ev tişt were serê wî û neyarê xwe efû bike. Heywan kafirê got bêjin dînê İslamê dînê zoriyê ye. Bi zorê xelkê dikine Müslüman ya hûnê Müslüman bibin ya nezê we bikuşim. Ev sahnekek ji sahna heyat û jiyana wî pêxemberî ye, wî serokî ye. Digel ku kara kuştina wî jî kir pêxember dengê xwe nekir û dawa îslamê jî qebûl nekir dîsa pêxember aleyhissalatu vesselam wî nekuşt. Heger ku ji boî ketina îslamê bi kotekî yek hatane kuştin divê ku ha ewil ev kes hatane kuştin pêxember piştî ku ev nekuştiya wê çawa îdî hinek kesê dinê bi zorê ji ber ku nebûne misliman yê wa bikujê. Ey kafirno, ey bêbextino! Ma ji wî zalimtir kî heye ku îftîra û bêbextiya li Allah û Resûlê wî bike? Tewbe bikin, poşman bibin. Dinya û axireta xwe xilas bikin. Mê di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.